بلدن باش دما بخير گری تماشاوان نجا بینرین عزیز ایرویه که گلان 10,018 السریدا دسپیک دا روژا حمو خباتکارن ما کتکارن ما ترکیه و جهان پیروز کم هر وها روژا خباتکارن ما رجیه کن هاد رجیه داد خبتن کامرمان ما و هر وها مخابیر و ورگرن ما ناوندانوچان اترته کردیه کو بشه روژ خبتن بوکو بلتنین ترته کردی در کم روژاوانجی از پیروز دکم بله تماشاوان جا دست پیک دامی بچن دجیان دقادن گرینکی یک جوان مالتپایا استانبول یادنجی آنادولیا قادا آنادولیا انقره لوی داره هر دو نوچگانن ما رول بشاکو دیلان تاشچه پیروزباین یکی گلانه دشوپینن دست پیک دامی بچن استانبول امی بری خوبدن قادا مالتپی کا پیروزباین استانبول بچه رنگی بردوام تکن دم باش ارول دست پیک دا روژا تیا کدو امکی روژا خباتکاران یا تجی از پیروز کن تنال قادا مالتپی استانبولی گلو پیروزباین یکی گلانه بچه روشه بردوام دکه و هر وها داخوازین خباتکار و کتکاران ج حکومت ج دولت چنه تیج مرا چه بیجی Ömer Sönmez destekli de emci cejna karker o kefkeran yeke gülane piroz bikin İstanbul'ci piroz bahiyan valiti İstanbul'u ve kada Maltepe nişanda o jibo despeka mitingici saat 11'da hatıbı gotun le karabalık heji tene vederem dikarın bejin heji meşavan bu halde devam dike esfazım ile havalimin necati özetek nişanı ve bide kada Maltepe'yi idi tijibiyem dikarın bejin kom tene vederi kijan sendikale vederine yani bahsavan bakın sendikaya disk, kesk, odaya mimar o mühendis andisa sendikaya bijişken Türk livelerine o sendikayın küçük yen gireday van sendikayın mazın livelerine disa parti siyasi yöneliver CHP liveleriye, HDP liveleriye emdikarın bejin o sendikayın din 5 targıbın liver coşeken mazın heye hazaran kez liver kombuna jiboku hem cejnafa piroz bikin hem ji daxwaziyin xwecivir ilan bikin emdikarın bejin tabi livederi mego valiti İstanbul evler nişan kiriye Jiboko davayı ki avle barami de ev cejinde piroskirin tevdici hatine girtin derdora kadi hatiye girtin emtikarın bejin kesin kotene meydanı habu legerine van kontrolüne van tenekirin düvretkarın derbaslıdın İrol İstanbul'u Seranseri İstanbul'u zedetiri 26,000 polis vazife dikin emtikarın bejin tabi Türkiye nezi 8 milyon zedetir nezi 4 milyon karkerenin şu an emtikarın bejin ko nezi milyon eki hasud hazar karker endam sendikaya yani dikarın birya sendikaya mafi khab parizin iro jelive deri awe bahsa tangasiyin khabikin perspektif khabikin o daxwaza çare seri bikin live derim dikarın dejin az khasım bahsa bernameye live deri bikim akhaftin her haben live deri ki bax ve sendikaya keski saroki sendikaya keski bax ve düvra sendikaya disk saroki de bax ve o hunermend her vahali ve derine öder kevin serdeki hem strani xabejin hem ji akhaftin bikin hem dikarın bejin pişti hunermendem disa sendikaya o değil mimar o mühendisan o disa sendikaya bijişkin Türk livederi akhaftin xabikin o her hadisa hunermend der kevin serdeki o her uha mego abi bahsa daxwazin xabikin داخازیوان لسر دانزان که هاتیه نویساندن دانزانجی بدو زمانیه اول به ترکی به بخواندن دوبرجی اف دانزان به کردی بخواندن هم دکارم بیجن و برنامه جی ایدی دست به که بچکی درنگی مالورا هیچ بشتاری هیه گاوک شونده جی هم دکارم بیجن کو دی لیور برنامه دست به که میتین دست به که لی هم دکارم بیجن کو لقادا مالته بی جوشه که گل انتمازن هیه زور سپاس ارول باشاک بوان آگاهین داوی بله ارول باشاک شوان جن چه گلمه ارول باشاک لقادا مالتپی استانبول لگلمه و پیروزباهین یکی گلانه یا استانبول مرا راگهانس بله گوکو و دانزان برنامه هندک مای و دست ببکه و هر و دانزان داخوازین کتکار و خباتکاران جی و به دو زمانی کردی و ترکی جی و وره پار بکرن نهاجی مگوی مبری خوبدن جا مالتپی آنادولیا ببورن آنادولیا انقره بچن قادا Anadolu'ya ve derece Dilan Taşçı amadeye o ve cejna yeke gulane dışopine. Dembaş Dilan Nahatücil Qada Anadolu'ya Ankara'yı serida cejnataya karkeru xabatkana jez piroz dikim. Gelo ve deri atmosfer çavayı bername biçe rengiye ve herwa daxwazin ketkaru xabatkaran çenen gelo ve.
بله عمر سالمز و کتیج دیار کری لسرانسر ترکیه ایرو یک گلانت پیروز کردن لانقره لپایتخت انقره جی پیروز باهی لقادا آنا دولته کردن اف چند روزن لانقره حاضری دهاتن کردن شخه اف چند روزن جی در باجر لسرین در باجر انقره جی تفدیرین evlehiye hatibun gırtın polisan hemu vesayet kontrol dikirin duh birojji embejin lisser hemu ringu dert kevin qara Anadolu dista tevdirin evlehiye yabun vesayet o halkin ko jserre derbastibin yek bir hatım kontrol kirin biya avaye valitiye Ankara'ya destur da pirozbaya yek gulane o jiboveci tevdirin berfre hatın gırtın iroj seri sibe saat haftan u verveji hemu ringu dert kevin qada Anadolu biya vay hat ji trafik era hatın gırtın jixella Ankara'ya pirozbaya evli li navenda çandaya Atatürk'e despekir hemu sazin sivil o parti siyasi lür kombun o jürce hatta qada Anadolu bi peyat meşiyan o hemu sazin sivilci parti siyasici daxwaz egwan jibo ketkaran bu ev gelek tiştan qazın legal karkeran jinje u civanje levede bun ev ji bidruş me xwe daxwazên xwe bilev kirin jin zêdetir balek şanda ser kuştina li ser jinan bi vî avaye em bêjin saet 11 anda herkes ji ber navenda çandaya Atatürk'e bireketin o hedi jî na em bêjin digihîjin vê derê hêj qat jî nebûye bi sedan kes hêj dibin pire demaye dibin pira Anadolu demaye ji xwe cê hinek tengê jî le ev zêdetir dixwazin derbasî vî aliyê bibin hêj pîrozbahî tam dest pê nekiriye niha bi sloganan yek bi yek navên sazîn sivîl û partiyên siyasî tê gotin niha li dikê jî hazir dikin ku hemû gava ku hemû sazîn sivîl gihîştin vê qadê jî wekî ji bo karkeran danêzana hevpar ve bê xwendin piştî we jî ji bo li gorî pîrozbahiyekî komeke müzikê li vê derê piştî wan danêzan û dirîşmên karker ciwan û jinan ve govend em dipên ku govend û lîstik ve li qala Anadolu'ya dest pê bike. Zor spas Dilan bovan agayan bele Dilan taşçıcı li Anadolu'ya li qada Anadolu'ya Ankara'ya gelme bu. Li derece ve bawarım bistek şunda ve bername ve program bawe ki fermi dest pê bike bele îro yekê gulanê me go. Roja cejna ketkaru xebatkaran name biçin daxuyaniya YSK'ye li jinabirin da hilbijartinê derbarê serbestiya propagandayê û maweyên wan da biryara xwe ragihand. Li gor biryara rojnameya fermîde ve partiyên siyasî bikaribin ji bo namzedê xwe li derve yan cihên girtî civînan li dar bixin. Her wiha li rêyên sereke cihên dînî û avahiyên dewletê jî têde li hemû deverên ji derveyê rêzikên hilbijartinê yên wê derê propaganda qedexeye. Li derve ji 2 saet piştî roj bi çava û heta rojcarke din derkeve propagandaya girseyî wê qedexebe. Birayên partiyên siyasî û yên namzedan ji saet nehê sibehê heta 11 şevê wê karibin ji bo gel vekirîbin. Namzed û partî wê karibin heta 6 êvarê a roja dawiya propagandayê bawayekî devkî, nivîskî û zindî li ser înternet û çapemeniyê propagandaya xwe bikin. Li ser belavokan bicîkirina ala Tirkiye û nîşaneyên dînî qedexene. Partiyên siyasî û namzed ji bilê alavên diyarkirî wê nikaribin eşantiyon an jî diyariyan belav bikin. Herwat belavkirinan de lêkolînên raya giştî û anketan de teqez divê sazî lêkolîner û finansmanên anketoran werin eşkerekirin. Herwa ji bo hilbijêrên li der welêt wê li 6 dewletan li 123 nûnertiyan sindok pêndanên pêvajoya dengdayînê jî wê di heftê hezîranê da dest pê bike. Biryarên li jinê hilbijartinê ya bilind ên ji bo karûbarên hilbijêrên li der welêt di rojnameya fermî de hatin belavkirin. Li gorî biryaran hilbijêr dêkar bin ji heftê hezîranê pêva dengê xwe bidin. Li 6 welatan, dewletan û 123 nûnertiyan dê sindok bêndanên. Ji bilê vê li berderiyên gumrukan jî dê sindok hebin û hilbijêr dê 24 saetan kar bin li wan deran deng bidin. Ji bo hilbijêrên der welêt dê pêvajoya dengdayîna 24 hezîranê roja yekşemê saet di 5 da xilas bibe. Naim biçin Saadetê, Partiya Saadetê Temel Karamollaoğlu bu namzetê Serokkomariyê Partiya Saadetê teşkilata partiyê ji bo Karamollaoğlu'yê wê 100,000 imzayê kom bike.
Partiya Saadetê gelek xebat meşandin da ku li gel partiyekî an jî hem partiyan tifaqa hilbijartinê bike lê xebat encam nedan. Partiyê daxuyand ku namzetê wanê Serokkomariya Serokê Giştî Temel Karamollaoğlu ye. Karamollaoğlu wek namzetê serbixwe dê serî li lijnê hilbijartinê ya bilind bide. Divê teşkilata partiyê ji bo Karamollaoğlu di navbera 4 û 9 Gulanê da hezar îmzeyî kom bike. YSK wê lîsteya teqez a namzetan di 13 Gulanê da eşkere bike. Heta aştiya mayînde pêkneyê em ji Sûriyê dernakevin Wezîrê Parasînê Amerîkayê James Mattis balkişan ser tesîla Îranê ya li ser herêmê û got artêşa Amerîkayê demeke dirêj ji herêmê dernakeve. Mattis got derbarê hevdîtinê min bicê yên di navbera koma xebatê ya Tirkiye û Amerîkayê de jî ew tê agahdar kirin. Wezîrê Parasîna Amerîkayê Mattis li Pentagonê serdana ofîsa çapemeniyê kir. Serdan ji çapemeniyê re girtî bû. Mattis di civînê de ji meseleya Sûriye bigirin heta Îranê li ser gelek mijaran daxuyanî da. Mattis destnîşan kir ku ew di çarçoveya têkoşîna li dijî El-Qaîde û komên girêdayî wê de û li gor rayeya bikaranîna hêza leşkerî li Sûriyê ne. Wezîrê Parasînê Mattis got welatên herêmê ji ber Îranê di metirsiyê de ne. Di vê qadê Daeş bêtune kirin û di heman demê de jî aştî pêk were. Mattis bersiv da pirsal ser hevdîtinên Tirkiye û Amerîkayê yên derbarê min bîcê de jî kulser nexşereyeke hevpartê sekinandin. Wezîr got, di vê mijarê de em hemû hevpeymanê me yê NATOyê cuda difikirin lê hevdîtinên me dewam dikin. Mattis diyar kir ku ew di vê mijarê de tê agahdar kirin lê ji bo axaftinê niha neamade ye. James Mattis derbarê peymana nukleerî ya Îranê de jî got, divên cêm peymanê bên sererast kirin. Bê Quds aştî bêxezet dewlet nabe. Serokwedewletê Filistînê Mahmud Abbas di 23 civîna Konseya Netewî de axivî. Abbas got ji bo aştiyê divê destek bêdayên çareseriya di dewletî. 23 Konseya Netewî ya Filistînê ku dizgeha herîpaya bilinda rêxistina rizgariya Filistînê ye li Ramallaha şeriya Rojavaya dagirkirî de dest pê kir. Ji Tirkiye cîgir Serokê Meclîsa Mezina Tirkiye Ahmet Aydın û Serokê Koma Dostaniya Parlamentoyên Tirkiye û Filistînê Hasan Turan beşdarî civînê bûn. Serokwedewletê Filistînê Mahmud Abbas di civîna parastina meşruiyeta Quds û Filistînê de axivî û got bê Quds aştî nemimkûn e. Heke Amerîka bixwaze teklîfekê bike bila piştgiriya çareseriya du dewletî bike ku Qudsa rojhilatê paytextê wê ye. Abbas li ser encamên plana Amerîkayê ku dixwaze balyozxaneya xwe ji Tel Avîvê bibe Qudsê jî hişyarî da. Abbas got heye ku rêveberiya Filistînê di demekê nêz de li ser têkiliyên İsraîl û Amerîkayê gavên xeternak bavêje. Lê derbarê van pêngavan de agahî neda. Müdürê Giştî TRT İbrahim Eren di 54 salvegera TRT de çû serdana Anıtkabirê Eren bişandeya li gel xwe derket Hafa Atatürk û çelenk danên ser mozeleya wî piştî rêzdarî û xwandina Sûrûda Netewî Eren deftera taybet a Anıtkabirê îmza kir û got TRT ji bo Tirkiye bu deriyê ku vedibe dinyayê. Cumhuriyetimizin kurucusu Damezrînerê Komara me Gazî Mustafa Kemal Paşa saziya radyo û televizyonê ya Tirkiye êdî 54 salî ye. Ji roja yekê Gulan 1964 û heya niha nirxa xwe her tim bilind kir. Bi 14 kanalên televizyonê, 15 kanalên radyoyê û interaktif bi 41 zimanî îro weşangeriyê dike. TRT bi van xebatên xwe ji bo dinyayê deriyê Tirkiye. Ji bo me TRT ji emanetên giring e. Ji bo ku em herî baş li vê emanetê xwedî derkevin, em ê bi xîreteke mezin bixebtin, rihê te şad be. Li Cizîra Şirnexê di malekî de tûp teqiya û banê malê hilweşiye. Di bûyerê de du welatî mirin neh kes jî birîndar bûn. Li gundê Qetranê yê Cizîrê di malekî de tûp teqiya hêj nayê zanîn ku tûp çima teqiya ye. Di bûyera Dilsoj de Mahmud ya Süleyman Bozkurt mirin neh kes jî birîndar bûn. Birîndar nexweşxaneyên Cizîr û Silopiyê tên tedawî kirin. Belê li tevaya Tirkiye do bi şeft, camî û mizgeft heta dev tijîbûn di şeva pîroz a Bereatê da bi hezaran Musulman berê Xuda mizgeftan û dua û nimêj kirin.
دو شوا براتê bû. Çara aliyê dinyayê Misilmanan berê xwedan mizgeftan dua û nimêj kirin. Mizgeftên herêmê jî di şeva beratê de ji bo îbadetê heta dev tijî bûn. Mizgefta mezina Amedê bi mümînan tijî bû. Ji bo aştî û aramiya alema İslamê rabûn ji bo Xwedê. Yani cümlete sadece maddiyat ne maneviyat için lazım. Yani sadece ava para, mal, mülk mü, maneviyat, iman, Kur'an. Bana güçlük jibba Diyarbakır, jibba ümmeti Muhammed'e. Allah hayır bereket naşa bütün tamam ser Müslümanı yo beraatlik yo kurtuluşuk Müslümanı muhafaza bik, günün maaf bikör, ma günura maaf bikör inşallah. Lagiriye jî hûr û gir bi hezaran kesî di heman refê de nimêj kir. Qur'ana pîroz hat xwendin û Misilmanan beraat û efiya xwe xwest. Xwedê mirovê ona giştî bi tevel bîle Xwedê kêrke inşallah. Her wiha li Midyad û Kercosa Batmanê jî rewş heman bû. Welatiyan di şeva bimbarek de ji bo mirazên xwe dua kir. خود تعالى جل جلاله في شبهنا لدولة إسلام دا بخير بنبيسيني خود تعالى جل جلاله تمام جنه مسلمان هاد في شبهنا بعفو مغفرت بك وخود تعالى آل كاري مسلمان هاد ما مشكر قرآن خون ما دعاكر مولود خونن برات قندلي أحمو كسي سرخي رمضان تي artık هاتنا قرآن مولود herkes de khayra qadiki limeja qadiki aji mevlud dinlemiş kirim limeja qadkirim germ dibin ji bo Ramazanê em haziriya xwe dikin îşev jî inşallah em ê li camiyê bicivin em ê ji hevdîra dua bikin em ê Qur'anê bixwînin mewlidê me bixwînin Divê şeva pîroz û bimbarek de TRT Kurdî jî li Xinisa Erzeromê bi awayekî zindî xwe gihand temaşevanan. Di bernameya taybet a şeva pîroz de heta derengiya şevê dua û Qur'an hatin xwendin. Ew Xwedayê bênezîr û Zülcelal bêmisal û bêheval û bêzewan. Waqfa İHAyê li Semsûrê ji bo alîkarî û piştgiriya zarokên sêwî kermes li darxist. Parlamenter rayedar û gelek welatî hatin vê kermesê û ji bo sêwiyan ji bo alîkariya sêwiyan bikin û tiştên di kermesê da kirin. Her halimizi hayır üzere daim eyle. Ezan-ı Muhammed'i okuduğu için Allah mübarek eylesin. Waqfa alîkariya mirovî İHH ji bo sêwiyan alîkariyên xwe yên mirovî didomîne. Waqfê vê carê jî ji bo piştgiriya zarokên sêwî li Semsûrê kermesek hazir kir. با کرمسی ما سایه که یتیم سایه با مریم فقیر سایه با یتیمک سوریه هاتی her sene ha dikini xwadalê razî min îk şîbê dikin. Parlamenter, rayedar û gelek welatiyan beşdariya kermesê kir. Parlamenterê Semsûrê İbrahim Xelîl Frat serokê İHH rayedarên bajêr û gelek welatî ji bo alîkariya sêwiyan danûstandin kirin. Tu pevdin seviye radin, ihtiyaç sahibi radin. Korke malvedare huzurluna, mutluna, em güvene dana. Em gemina ki xoyn bere havin, em dostan, marlagana. Her halimizi hayır üzere daim eyle. Ezan-ı Muhammed'i okuduğu için Allah mübarek eylesin. Kermesa ku bi dayan vebû wê heya çar rojan dewam bike. Belêbisaya ewlehiyê müteşebbis li herêmê ve berhênanên xwe zêde dikin yek ji wan jî Firat alkişe ku ji dêrxasa Mûşê ye û beriya 18 salan ji ber pevçûnan koçî Stenbolê kir bû alkiş cardim vegeriya gundê xwe û piştgiriya hîbeyê li gundê xwe tesîseke mirîşk û hêkan ava kir. Firat alkiş müteşebbisekî ji gundê Dagdibiya derxasa Mûşê ye. Ew beriya 18 salan ji ber bûyerên terorî tevî malbata xwe diçe Stenbolê û li wir li gel birayên xwe zêrfiroşiyê dike. Lê piştî ku çend salên dawî li herêmê ewlehî pêk hat vegeriya memleketê xwe. Alkiş serî li bernameya piştgirî û müteşebbisiyê ya müdiriya çandiniyê da û li gundê xwe tesîsa mirîşk û hêkan ava kir.
ev çone şehri dina çone Ankara, İstanbul, Mersin'i bakanlığı ve dibi ev destek tane daya emce ev buravi destek tane ten günde herkes ben pas khoyi ken herkes ben davar khoyi ken herkes ben meşatın meş khoyi ken herkes ben havalı me Fırat alkışı herkes ben yumurta tabu şey buna heykan evkerin miriş khoyi kerin ولاتی و مارکتên mezin alaqeyeke mezin nîşanî hêk û mirîşkên organîk yên vê çewirkê didin. Günde 550-600'e yakın ben yumurta alıyorum. Direkt tüketiciye. Tüketici memnun. Biz memnunuz. بله اماتن داویا بلتنه ارشاد بن